Den baş, Slav reis. Demek ki beri ez rastê filmekta rastê replîkekê hatim. Ew replik rastî gelekî li ser min tesîr kir û ez gelek tesîra wî filmê damam. Min xwest ku ez ê wî replîka nava wî filmê de bara jî parve bikim. Kurek ji xwe re seyarekî standiye, yanî wesayîtek standiye. Tê cem bavê xwe, bavê wî dinêre ku kurê wî bi seyarek ve hate cem. Ji erebê piya be kurek dilxweş e, dilşad e, dilê kêfayî hatiye, kêfayî xweş e yanî we seyare standiye ya kêfayî gelekî xweş e. Piya dibe bavê wî jê swal dike dibe kurê min. Dibe kerem ke bavo, dibe eva çi ye? Dibe baba eva seyare ye mi standiye, mi teze nû standiye. Çar dinê bav dipirse dibe kurê min eva çi ye? Dibe bavo seyare ye ji bona siyarkirinê, ji bona gerê, ji bona îş, ji bona kar, eva seyare ye mi standiye. Cara sisiya jî bav dîsa ji kurek swal dike. Dibe kurê min eva çi ye? Ya dibe bavo seyare ye, seyare, tu nabînî, wesayît e. Mi standiye meriv siyar dibe erebeya gurmika li erebê dixe dev dora erebê dizvara hêrsa xwetîne dibe seyare ye, seyare derê erebê vedike û nişkeva li derê erebê bi eşk girê dide. Bavê dizvara ser kurê xwe dibe kurê min tu heft yan jî heşt salî bûyî. Dibe ez çûm min seyarekî stand. Seyare ve ez hatim derê malê te çavta seyareyê kêfa te gelekî xweş bû. Tu hatî li cem min te got bavo rengê vî seyareyê çi ye? Min te da hemêza xwe bi dilekî şad ji qelb hezkirina ji qelb min got kurê min rengê vî ereba me sor e. Te car dinê swal kir te got bavo rengê vî çi ye? Min car dinê ji te re got bersiv da min got rengê vî ya sor e. Tam 20 cara ji min pirs kir min jî 20 cara eyn bi wî kêfxweşiyê bi wî hezkirinê min ji te re got eva rengî wî sor e. Bi rastî gelekî bala min kişand ev replîka hinê gelekî balkêş e, replikekê balkêş e. Car cara tedî ku mezinê merfa diya merfa bavê merfa ji merfa re tiştekî dipirsin an jî tiştek dixwazin an jî daxwaziya tiştek dikin. Du deqe sê deqe wiha bifikirin gelo em bîna xwe teng bikin, medê xwe xira bikin, dengê xwe li bavê xwe li dêya xwe bilind bikin. Baş dibe an na. Hinekî bînfire bin û rêzgirtinê de qet qusûr nekin. Lewra dê bavê merfa taca serê merfeye dê çû bav çû êdî nayê. Min xwest ku ez bi we re evî replîka wî filmê filmekî gelek balkêş parve bikim. Gelo gotina min rast e an na. Silav reis. Bimînin xêrxweşî de.